Li Amedê hunermenda operayê sopranoya navdar ya Kurd Pervîn Çakar bernameyekî ji bo çend rojan ya master classê li dar dixe. Ev atölyeyeke donzdeh sêzdeh şagirt yan jî em bêjin Ciwanên dengxweş jê perwerdeyekî taybet dibînin li Çand Amedê ev bername tê kirin. Bi vî rengî rahênanê dikin. Silavekî bidime wan. Gelek bi xêr hatiyê. Gelek spas dikim. Master class atölyeyekî taybet ji bo şagirtên dengxweş van ciwanan hûn li vira kursekî didin wan. Sedema tu li Amedê ev e yan jî tiştek din bû? Wele sedema min ev bû yanî min xwest bi ciwanan xwe yanî xwendekarên operayê ku ew li derdorê Amedê ne yan jî li Îzmîrê, Stenbolê heta Trabzonê dixwînin min got ji bo wan ez werim vir masterclassekî çêbikim. Belê. Yani ji ber wê ez li vir im. Belê. Di derbarê dîsîplîna operayê de hûn antrenmanekî, rahênanekî dikin. Çawa ciwana te xweş dengê gelekî xweş hene dengê Erê 14 kesin wele hîn gelek dengên baş dengên baş baş in yani gelek baş hene. Yên gelîr geleriya Kurdî jî wilo ne yani wisa ne. Dengê wan gelekî xweş e lê belê yanî perwerdehî dixwaze. Yanî ez dibînim wan deng heye, materyal heye lê belê teknîk tune ye. Diyafram fêm nekirine mesela. Çawa bibêjim em fraz dibêjin, îtalyan dibêjin wekî enterpretasyon yanî yorum wekî wilo yanî wisa ji bo wan taybet e. Van tişna divê yanî roj bi roj erê pêş bikerin, fêm bikin, fêr bibin. Performansekî piçûk mimkun e ji bo me, ji bo ku bînerên me bizanbin ji te û ji şagirtên te kurdî be, operaya biyanî be. Belê, ez dixwazim spasiya Şaredariya Amedê jî bikim ji bo Serra Bucak ku me li vir dawet kiriye, me qebûl kiriye, ez gelekî spas dikim. Her hebin ji bo Kurdan ez yanî xizmeta wan de me. Em xizmetkarê çanda xwe ne. Înşallah hêvî dikim ciwanên me jî pêş bikevin, em ê jî bi wan re ser bilind bibin. Baş e. Em performansekî dikarin godar bikin. Erê. Çi ji cenabê te? Baş e. Kurdî jî hebe çêtir. Xebat jî were bira. Xebat Kurdî distirê. Erê. Xebat Kurdî distirê. Dîlan jî Dîlan jî wê ji bo me aryayekî. Baş e. Heta ku xebat were ez ji te vî jî bipirsim. Ji bo ku kesek bibe hunermendê operayê dengxweşî divê deng hebe yan jî bi perwerdeyê bi her awayî pêkan dibe. Yanî kesekî wek min ku tu hunerek wî tune kêr tê gelo ji bo opera yanî. Yanî divê deng hebe. Divê ciwan jî be. Çunkî heta 30 salî yan jî 25 salî mirov dikare yanî perwerdehiya opera bigire. Lê belê piştî 30 salî mirov nikare yanî perwerdehiya operayê bide. Ez 20 salî me şansê me heye. Ez 20 salî. Şansê te şansê te him heye. Tu ji ber ku tu kurd e. Gelekî spas. Xebat kerem ke kekê min. Dîlan Xan em ji te aryayekî pir kurt kerem bike. Torna sola Mimi al solitario nido ritorna un'altra volta a intessere finte fior. Deng û dilê wî sax be. Her çendî min jê fêm nekir jî lê di notayan de ewa wî de wisa xemgîniyek jî min hîs kir nizanim çêroka wî çi bû. Xebat tê jî ji me re kurdî. Ez ê jî. Ji Şahê Bedo. Na ez ê ji Fadil Cizîrî Şahîne bixwînim. Bi şêwaza operayê. Na. Normal. Normal wek dengbêj ez ê. Ji wî kilamê gelek hez dikim kerem ke çêrokekî dilsoz. Sax be. Ey mala me Hey mala. Hey mala min, hey mala min, hey mala min, hey mala ya. Ax bavê min Şahîn oy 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 Wey Şahîno tu dey nakî tu dey nakî Çi iş û sebeb û kar û mala bavê xwe de nakî Nextikê bi sewî evdala xwe de giran e Hey kira dîna tu ji ku dere peyda kir Hey la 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 lay lay oy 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 Hey la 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 Hey la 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 Hey la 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 yo Wey Şahîno Malik werano hayo Ax bavê min Şahîno yo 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 Spas. Gelekî spas pir kurd deng û dilê te sax gor bihişt Fadil Cizîrî. Îca Pervîn Xan wextê me bi dawî dibe lê bînerên me nebêjin tu çûyî ba Pervîn Xanimê qet te ji dengê wî tiştekî nebîstiye. Ji bo ku min lînç nekin nizanim tu dizanî êdî ez û tu tu rehma xwe. Tu jî ji me re kerem nakî pir hindikekî pir piçûk. Belê Pervîn Çakar û hemû şagirtên wî li çand Amedê li ser dikê ne yê niha ji me re performansekî zindî mîkrofonê jî wiha li navberê be. Kerem kin ez benî. Li baxê min bû zivistan Ay dîlberê li Gulistan Li baxê min bû zivistan Ay dîlberê li Gulistan Ay dîlberê dem Gulistan Çilmesi gul bağ û bostan Weran ezim malem xerab Ay dilberê qemelale Feqiyê teyran êdî kale Nexweşekî.